ولی تماشاوان انهجاد و آن روزین داویده به تایبتی ریشن کل همبریم اوفیسین پارتیون کردستانی هر وها پارتیا دموکراتیکا گلان هدف هری داویجی همبری پارتیا هریمن دموکراتیک DBP هاتی کنه ام دیل گل انداما جواتا DBP امینه چایناک بگرندست سلاف بوت بریز چایناک دست به که دتخوازم بپرسیم یعنی اوی ریشا گو هاتی کرن اوی ریشا گو هاتی کرن وکی بردوامیا هن ایریشیندن همبری هدف همبری اوفیسین پارتیین کردستانی ای روژیل همبری DBP اگروانی ریشان چیه دست بکید اگر نرخاندناته؟ Yani sedem van erişe zaten تزانین لپیواژویا کو ev 6 سال erişe visa BMP ser رخصتنی مثل parti من siyasetine meşandine hatta em bejin sedeme ki hem jibona hilbijatna peşamede kubbe jibona ve ondan sonra beden bejin deme peşi de le Rojava erişe ser Rojava kın evde encam nestendin Aduyemin embejin ser kandile şerik dana meşandin encam nestendin li zindana ev qaysi embejin tecrit o olimpiya insaniyet bin nigar der baskın encam nestendin biteybetici tecrit el ser reberi gele Kürt adla jantene meşandin lehemberi ve ev vaka civak tava dibine tecrideki bir hukuki bir evkide nefsa بريس شاينات نها دباغو بروسيين هل بجارتني چي دبن ده همو جهاني ده مريف دو خوازي روش آرام ببي روشي آرام بكا ده بروسيين هل بجارتني ده نها لتركيا ام دبينن جهيكو آرام ببا بربا آلوزية كي زيادة ترفده چه تشاوادن نرخيني جبو چه راست اجد خوازم بما حتى ودري Çünkü jibene peşame de bijartine ki gerçekten jibona iktidara AKP ve MHP o jibo bijartine ku civate ki be aşitiyane navde bene jiyan kirine daxwaz u xaste ku o hevdanê me jî li ser vê evkê vê pêvajiyê ki aşitiyane em bidine derbas kirin hilbijatine pêşeme de ku jibona bê avakirinê jibona iktidara MHP û AKP Ojbana wan hebunu tunebune ev ya ku ev erişe ku ser demokratik partime demokratik dena meşandine aslında ve beçaresizliğe iktidarı jiber ku em bejin bu khazane dinava civak rejtek çiye o bin pek biye van erişe hovane liser parti kurdat dena meşandine ev ya acizliğe iktidar acizliğe devlet elhemberi oluşma elhemberi gavi Kürdan olsa yani mera gerek bir rengi bine jiber koembejin aramiye ki nava civakete hebe ev bijatna kutele be avakirine ev be demokrasik be avakirine nava aştiyane be avakirine ve çağı embejin ki aştı khazaya de ki ev ke ve kebi be avakir le mukhaben بريس شايناك هر وها إيريشين كوتينا كرن همبري ريخستن وسازين سيفيل ديمقراطيك يعني لهمبري HDP لهمبري بارتيين كردستاني باك PSK حركة آزادي جو بارتيين كردستانينا إيرو الهمبري DBP جو همو بارتيين سيفيل ديمقراطيكن خباتا سيفيل ديمقراطيك بريفدبن قالوا يعني دسلاتا تركيا جي خباتا سيفيل ديمقراطيك أو كرد عاجزة ناخوازة خباتا سيفيل ديمقراطيك أو كرد هدكو داخوازين روابك Şote zaninde Türkiye'de kesin bejin partiye ki siyasi hebe evci muhalefeta siyaseta Kürt tenel hemberi xwa muhalif dibine ve kedin siyaset edin ki hela psikolojik Kürt ve mina hede fikrin yek cevdu cidatır tüne mesela ve de mine karne CHP ne İYİ Parti ne AKP ne MHP şevdu kutnak zihniyet tavan eve Liser ve zihniyete bejin liser demokratik siyaseta ku HDP u DBP em per demeşandine liser ve bejin ve şiddete ve tanetiye liser gelemek ser havale metne meşandin duhazın ve jibkentek mesela bejin de peşa Rojava mede ev hilbijatine ke Rojava mede gırtına HDP heye un be dişopinin vana
daha dinleyeceğim bizim vakti mesela HDP'li her deri dava kırın ve derece peşa hinki peşketine gırtın vakafı ez tane hemen jimin peftir gere tükesti bir valati de siyasete ki ne demeşandın deve kel hemberimin kes muharif tünebe bir rengiyen bejin AKP MHP nezi siyaseta demokratik dibe jibona vejid fazla çıkaysi buban erişi kul ser iro hem partiye me hem bajarê me teva daya me şandin maksad evan eve li pêş em êjin bêjin hem HDP kuruma me HDP siyasetan partiya me HDP jî dixwaze ku bide girtinê divê jî roje vede divê jî HDP devê pêjî em jê mahrum nekin bi zihniyetê gerek ev jî keve roje ve ji bo navê jî li hemberî viya ew dixwaze ku em bêjî vê muhalefetê bidestsekinandin lê mixabin wekî hevala teva ji dinava peyvê xwe danî ziman heta yek Ciwanekî Kurd, yek Kurdekî kebe ew hemberî vê polîtikayê zihniyeta tundî ew ne serî ne tewîne û serî hemer vê dirê jî bi hega bi tekoşîn be û binekî gerçekten kesekî Kurdistanê xwe bidestsekirandir kesekî em bêjî ji bona vî gerî xizmetê bike ew her gav em ê hemberî vê iqtidarê bi vê rengî tekoşîna xwe bidine meşandin çawa ku em bêjin tekoşîna li çar welatê çar aliyê Kurdistanê de meşandinê îro edibir de jî dixwazim bêjim ev qetlama ku îro li Fransa jî hate meşandin ev ji vê jî ne bağımsızdır e verê jî gem vê jî bêne ziman îro li bizim li heft heşt bajarê me eş başkanê me teva girtinê di gene merkeza me êriş kirine tarûmar kirine eş genel başkanê me yani hevalî keskin bayî başkanê me bi çav girtinê eş başkanê me li pê ve derekê de yani pêşa xwe dewam dikesim ki bi evkê çi wextê dest pê kir di bîst heftê mijdarê de ku bîst û pêncê mijdarê de li ser çend hevalê me jin ew operasyonekî wira dameşandin çünkü ev iktidar xwe ser operasyona de jiyan kirin xwe ser şiddet de ser tundiyê de jiyan kirin gerek sürekli em bêjin şiddet davet kirin ki bir nav civata Türkiye û nav civata Kurdistanê de meşandin li hemberî dixwaze ki vê muhalefetê bêdeng bike lê mixabin li vê herkes kesekî ku ez bêje ez Kurdim û ez demokratim xwedî maf bim gerek li hemberî vê tundiya dewleta AKP û MHP bidestsekirandir xwedî her alanê her qadê her skakê tegoşîna xwe bide meşandin ji bo navê jî pêşa me demekî dudirêj heye pêvajiyekî pir dijwar heye hemberî wê jî dibêje ki weka gelê Kurd teva muhalefeta gelê Kurd teva ku em hemberî vê iqtidarê tegoşînekî we bikin ku di nava sistemekî baş yani sistemekî wisa aramî dem derbas bikin ev hilbijana pêşa me jî gerek em xwe hem birêxsin hem jî xwe topkirinê gem dostê xwe mervê xwe hevalê xwe em bêjin dernekê xwe partiyê xwe dibêje weka em bibin tek yumruqekî li hemberî vê iqtidarê nemeşandin bi hev re em serkevin ew serkeftina gelê me be belê spas bo te birêz Emîne Çaynak endama civata DVP ji Diyarbekirê